Em Apo tasfiye bikin. Tasfiyebûna min çi ye? Tasfiyebûna min ji bo meselê Kurd derbaka mezin e. Va tiştê pîs in, xerab in, vî şeklî kes nêzika me nebe. Em em ji bo Kurda çi ne ne çi ne, bi karî me, bi nêv dengî me li hember çavê alemê ye. Niha yekî bi îrada Cumhuriyeta Tirkiye ji Yekîtiya Kurda bireve, hesayê ve verî lazim e bide. Tirkiye bi çi Tirkiye Kurdistan vala kir. Tirkiye Kurd nehiştin. Faşîzmê Tirk ne li bajor ne li bakur ne li rojhelat. Tu mecale neda Kurda. Însanê demokrat welatparêz li hember zulma Tirkiye çima bisekinin? Ha di vir de dengê xwe rakin lazim e berî her tiştî eger em yekîtiye dixwazin e. Rojê teng de meriye dengê xwe rake. Rojê teng de biratî beli dibe. Rojê teng de em çawa Kurd in, Kurdê pakiş in beli dibe, aşkere dibe. Careke din jî ez di huzûrê tarîxê de divêm kî siwa eger hin tiştên ne baş çêbûn mesûl ne ê me qir dikin tenê, mesûl bi siyaseta xwe heta dawiyê ê rê jê re hazir. Ji bo hemû gelên Kurdistanê dibên kî? Li bajor, li bakur, li rojhelat, li kî derê hûn dibin bibin, di van rojên tarîxê de bi xwe xwe xadî kar bikin. Bira baweriya we bi kurî we re hêve û ne bi ziman tenê, bi dil çi tişt dest we tê ji hev re bikin. Ger em şerefa xwe re ne, em bi netema xwe re ne, em azadiya xwe dixwazin, em gelek mimkun e teng bibin, feqîr bibin. Mîna îbadetê dikin wer li ser karê xwe bin. Destê me nagê, îmkanê me kêm in. Ji bo vê ji me mexwazin, ji xwe bixwazin. Kîjan aîlelka Kurdistanî heye, li kîjan welatiyê, li kîjan koşakê ye xwe pêgînin. Bi bangekî mezin xwe pêgînin. Ji wan re welat lazim e, ji wan re azadî lazim e. Înadeka mezin xwe pêgînin. Lakin baş zanibin kî her însan fanî ye. Û di her demê de jî tehlîke hene. Ji bo vê esasê serkeftinê hûn bixwe ne. Gel bixwe ye. Gelê şer bûyî. Gelê civiyayî. Gelê zanebûn bûyî. Tu dijmin pê nika. Ji bo vê em dên quweta mezin hûn bixwe ne. Hûn baş dizanin yanî yekîtiya me hîn xort bibe. Tiştê heta niha me kirî bi tir em karin ji vê şinda bikin. Ji bo vê hevbaweriya bi sedsalan hatî şikerandin, cesareta hatî şikerandin bigirin heta dawî. Bi rastî jî rêbertî ji bo min Yanî ez hemberî rêbertî her tim xwe deyndar dibînim. Ji ber bi rastî jî eger îro ez li vê derê bi vê seknê raber dikim ew jî bi kedê rêbertî ye. Ji bo jî rêbertî mamosteyê me ye. Mamosteyê me yê jiyanê yê ku em fêrî her tiştî kirine. Eger îro rastî jî weke jinekî ku Bi rext, bi sileh ez şer dikim ji bo mafê xwe û ji bo weke jin bi ser wê bilindiyê jiyan bikim. di dîrokê de. Ev jî jê kedê Rêbertî ye. Ji bo wê jî ez ê her tim li pey wê fikrî, li pey li pey wê ramanî ez ê bimeşim û di wê riyê de û di wê heqîqet wê heqîqetê de ez ê tekoşîn bikim û li ser wê esasê jî ez dibêjim heya ku ev dilopa xwîna me yê dawî jî çi ji me bê xwestin em ê li hemberî wê kedê mezin em ê tekoşîn bikin ku em bikaribin kesayetên pir mezin jî biafirînin. Sala bêrim ser ziman ez nikarim îfade bikim ku fikr û ramanê Rêber Apo em gihane gihandin kîja astê bi taybet jin ji ber bi sedê sala jin hatiye perçiqandin ji milê zihniyeta zilamê desthilatdar de ji ber vê yekê ez nikarim bênim ser ziman ku fikr û ramanê Rêber Apo hişt em bigihin kîja astê. Rêber Apo da xuyakirin ji dinyayê tevayî re em bêjin naskirina gelê bindest û ji azadiya xwe re wê gihê kîja astê bi taybet miletê Kurd ji ber bi hezarê sala maye bindest nehiştiye ku serê xwe rakê azadiya xwe naskê fikrê xwe naskê Kurdîbûna xwe bi taybet naskê. Tenê li vir nema sekinî. Em bêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê de bi taybet tenê ne ma sekinî di milê kesayetê Kurd de bêhtirî xwe civaka Ereb, Kurd, Siryan, Çerkes her her kesî fikr û ramanê Rêber Apo nas kir û tevlî bû bi em bêjin me bi yekê dest pê kir em gihan bi hezara û îro dinya û alem hemî zanin ku Rêber Apo ne tenê ji bo kesayeta dikê ew ji bo şexsê zimanê Kurd dikê ew şexsê Kurd dikê bi hemî bi gela bi zimane bê ku em bêjin ev Kurd e ev Ereb e ji bo xwe nas kin. Sedsala 21mîn de derketina Rêbertiya ji bo tevahî gelan bi taybetî gelên bindest ku dîrokê we nehatiye nivîsandin aslında bi derketina Rêbertî bî ronahiyek ji tevahî gelan re ku îro gel hemî Rêbertî hembêz dikin, fikr fikr û felsefeyê Rêbertî hembêz dikin. Dibe ku di dîrokê de gelek feylesof derketin, egîd derketin yan jî şerker derketin, pêxember derketin lê nikarîn ew pirsgirêkên civakê rastî jî çareser bikin. Rêber Ocalan, Rêber Abdullah Ocalan ji bo me rastî hebûne. Dema ku em vê gotinê dibêjin ne ji xwe de hem em vê gotinê dibêjin. Ji bo me gelê Kurd ji bo gelên bindest ji tarîtiyê ber bi ronahiyê ve ji kesên em bêjin bermirî, welatekî bermirî gelekî ku li ber mirinê bû êdî ji nû ve vejand. Xilasiya gelê Kurd bû, xilasiya gelên bindest, civakên bindest bû û di vê çarçoveyê de jî em dikarin bêjin bi hebûna Rêber Abdullah Ocalan ve, bi derketina Rêber Abdullah Ocalan ve êdî ronahiyek derkete pêş. Bi vî awayî fikr û felsefeya Rêber Ocalan ji bo me ne tenê em bêjin ke jin, ke ciwan, ke civak di hemû netewan de, di hemû aliyan de ji mirinê jiyankirinekî nû bû, vejandinekî nû bû ji bo gelê Kurd û ji bo gelên bindest. Yanî wisa taybet wekî jinekî, yanî jina ku hatibû kolekirin, hatibû tunekirin, wisanê di cihê xwe de mabû. Rastî wekî nasnama jinê jî nîn bû. Ema derketina serokatî ji bona me rastî jî me hebûna xwe dît rastî jî. Wisa em bûn xwedî nasname, em bûn xwedî em bûn xwedî hebûn aslında di nava civakê de ne. Yanî jina ku heqê wê hatibû xwarin, jina ku hatibû tunekirin wisanê bi derketina serokatî rastî serokatî hebûna me nîşe me da. Em xwestin vê ferqê de ne. Em em ji xewa 5000 sal rakirin ku hîn hene yanî wekî jin hîn hene. Serok Apo ne serokekî wilo yanî tu bêji normal de. Serok Apo ji bo me Kurda destpêkê ê Kurd şiyar kirin. Ê ku Kurd ji xewa mirinê rakirin Serok Apo bû. Ji ber hemû sewre rabûn. Bes ema wek Serok Apo dewam nekirin. Serok Apo ev 40 sal 50 sal tekoşînê dike. Ew fikrê wî ne cem xwe nehişt ama bela kir. Îro tu dibînî dewletê dinyê û alemê bi fikrê Serok Apo îro bûyî bi melyona. Melyona îro fikrê Serok Apo dixwînin û li fikra Serok Apo xwedî derdikevin. Îro wek miletê Kurd jî yanî em bêjin wek malbatê şehîda, wek dayikê şehîda em dibêjin ew serok ji me re wek pêxemberekî. Bi rastî çawa pêxemberê dinyê û alemê derketin her yekî got ev pêxemberê me yî, Serok Apo jî eynê ev, eynê ji me wek pêxemberekî hat. Bi rastî ne Serok Apo baya yanî. Em Kurd di xewa mirinê de mabûn û me heta me ne me xwe nas dikir. Bi fikra Serok Apo me xwe nas kir, bê em kî ne, em zimanê me, çanda me, ev hemî Serok Apo li me ji me re da xuyanîkirin. Bi taybet wek jin. Îro ro tu dibînî şoreşa Rojava bi şoreşa jinê tê naskirin. Ew fikr û felsefa Serok Apo îro jin giya çi merhelê? Giya di hemî ciya di cê xwe girt. Heta giya cê fermandarê eskerî. Îro tu dibînî fermandara me ya eskerî di rê heya li dewleta digere. Dewletê viyanî bi fikra kê? Bi fikra Serok Apo. Serokatî ew tiştê herî biha li cem wî got da me gerek em jî wek jin, wek miletê Kurd taybet em lê xwedî derkevin û em bêjin em ti car û ti car dev ji doza te bernadin û em ê ser wê fikrê bin gelo dayik ji kezebê şêrîntir heye? Na, tiştek ji kezebê şêrîntir tune yî bes dema ji bo serokatî, ji bo fikrê Serok Apo em wê kezebê diyarî wî dikin. Ewrên tarî li ezmanan dibin lê ne li her derê. Belê roja me li her deverê heye. Di serî de kompla ku li ser Rêber Apo hat meşandin di sala 1099 de em şermezar dikin wek tevgera jin û em lanet dikin ji ber ê li dîroka jinê xwedî derket. Li mafê jinê xwedî derket, li îrada jinê xwedî derket, li azadiya jinê xwedî derket Rêber Apo bû. Ji ber ku ti kesî behsa dîroka jinê nekir û her kesî jî dîroka jinê li gor xwe danî, li gor zihniya em bêjin sîstemê desthilatdar. Lê ema em bêjin di tîfaqiyatê Lozanê de, tîfaqiyatê sedsale de, 50 salê tîfaqiyatê Kurd bi ber tunebûnê diçûbûn, ber qirkirinê diçûbûn, di nava komkujiyê, di nava em bêjin koçberî de, di wê demê de Rêber Apo di 50 salê Tifaqîya Lozanê de di wê demê derket û ji bo Kurda û ji bo hemû gelê bindest di wir de nema qebûl kir. Got gerek her kes li azadiya xwe xwedî derkeve, her kes li mafê xwe xwedî derkeve, her kes li çand û zimanê xwe xwedî derkeve. Di wê demê de Rêber Apo pir xebitî ji bo gelê Kurd û gelê bindest. Lê ama dema dîtin Rêber Apo çawa kare li azadiya jinê xwedî derkeve, li azadiya gelê bindest xwedî derkeve, Di wê demê de komplo ser Rêber Apo hat meşandin. Yanî kompla wan jî em nabêjin yanî tenê ji aliyê dewleta Tirkî ji aliyê hemû dewletê navnetewî ê ku demokrasî nedixwestin, ê ku mafê jinê xwedî dernediketin, ê ku netiştin jin bib xwedî îrade ji ber di nava sîstemê dinyayê de dayîm jin dibû qurban, jin dibû hedef. Ji ber vê yekê jî Rêber Apo dayîm dibêje, dibêje di sîstemê dinyayê de di em bêjin êrîş û şoreşê ku li dinyayê çêdibûn dayîm jin dibû hedef. Em giş zanin ino koplo ew îtîfaqî di nav hemû dewletê ê ecnebî de û ê erebî de ino ji bo hicûmekê li ser metelen dewletekê çêkin. Taban fe evaya îtîfaqî di nav wan de yê yanî vê koplo çêdikin. Fe koplo wexda ser serokatî jî çêkirin jî ev jî îtîfaqî di bênata Tirkî de û Brîtanya û Îtalya û Rûsya û Amerîka û hemû dewletê ê bi destê Tirka girtin ji bo qoplo ser serokatî çêkirin. Taban em giş zanin bê çima qoplo ser serokatî çêkirin. Ev qopla ser serokatî çêkirin lê ino bi rastî ew ji fikr û felsefa serokatî tirsiyan. Ji ramanê serokatî tirsiyan ino wê fikr û felsefa serokatî wê bigihê heme asta, wê bigihê heme alemî fe ji fikr û felsefa wî ditirsiyan. Lê ino îro ro bi serokatî Kurd xuya nêkirin. Kurd hebû, em nabên Kurd tune bûn. Bi rastî Kurd gelekî jî hebûn û gelekî jî navê wan hebû, bes xuyanê nedikirin. Kesî mafê wan nas nedikir, kesî nizanîbû bê Kurd çi nin. Fe serokatî îro ro wexda ke ev fikr û felsefa wî derket ser alemê, nas kir ino Kurd henin û Kurd mafê wan henin, lê ino îro ro serokatî dixwaze. Çar perçeyê Kurdistanê bike perçak tenê. Fe em îro ro em ji Kurd em giş dibêjin ino serokê me em em bi fedlê serokê xwe me mafê xwe nas kir û me axaftina xwe nas kir û me hewiya xwe nas kir. Fe em dixwazin em ji heme alemê re bêjin yanî heya çiqasî em bidin çalakiya û em bidin em em qefza bidin em nikarin mafê serokê xwe bidin lê ino serokê me gelkî tiştekî gelkî qenc ji me re kir. Fe em dixwazin em ji heme alemê re bêjin ev qopla ser serokatî ebeden em qebûl nakin û teqebula me ji vê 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 qoplê re nabe. Lê ino îro ro serokê me em azadiya xwe bi serokê xwe dibînin. Gem azadiya xwe nesînin serokê me yanî heya di wê zindanê de be azadiya serokê me tune. Fe em dixwazin em bêjin azadiya serokê me ji azadiya miletê me yê. Bi rastî qoplo ana gelek dibêjin qoplo ser serokatî çima çêbû? Mane em dibêjin qoplo ser serokatî çêbû lê ino Tirk ji serokê me ditirsiyan. Tirk çima ji serokê me tirsiyan? Ditirsiyan ino Kurd giş bibin destek, Kurd giş dawa mafê xwe bikin, dawa erdê xwe bikin. Fe ev qopla ser serokatî çêkir. Taban qoplo jî em giş zanin bê bi çi rengî hat. Yanî guhertina bi teyarê bû, guhertina dibatê ê ê teyarê di gişa xeyirandin ji bo çi? Ji bo vê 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 muamerê ser serokê me çêkin. Und ein Complot gegen Rêber Apo ist auch ein Complot gegen uns selbst, gegen die Frau als die Identität der Frau. In dieser Zeit, wo gerade das System in der ganzen Welt eine große Krise durchlebt, die ganzen Menschen verzweifelt und ihre Hoffnung verlieren, ist gerade das, die Ideologie von Rebe Apo ist eine große Hoffnung für alle Menschen geworden. Rebe Apo ist seitdem er klein ist auf die große Suche der Freiheit gegangen und möchte uns Perspektiven geben. Er kämpft für die ganze Welt. Doch jetzt möchte der Staat, der Staat hat Angst, seine Macht zu verlieren und deswegen hat er versucht, Rebe Apo von uns zu trennen. Durch das Komplo des Staates gegen Rebe Apo versucht er seine Ideen und sein Paradigma von uns zu entfernen. Er versucht uns zu spalten. Ne tenê destê dewletekî tê de bû, destê ev qad dewlete tê de bû. Her kes dixwest Rêbertî ji ortê re bikin. Ji ber ku fikrê Rêbertî rast bû. Ji ber ku zane Rêbertî ji bo çi şer dike, ji bo aşitî, ji bo demokrasî şer dike, her kes dijî wî bû. Naxwazin nav gelekî, nav welatekî de aramî bê çêkirin. Ji ber ku hemû xwînmij bûn, hemû komkujiya gelê Kurd bû. Ji ber ku Rêbertî li hember wê derket, li hember wê zihniyetê derket, ama qabilê cor bi cor ser Rêbertî dan avakirin, dan meşandin. Taybet di şoreşa Rojava de em hemû zanin Rêbertî 20 sal li vir kar xebat dan meşandin. 1979 Rêbertî bi hevala Edhem re derbasî Rojava bû, derbasî Kobanê bû. Bingehê esasî ew bû zate. Bingeha şoreşê, bingeha yekbûna gel. Ji ber vê jî mesela wek jin parastina jin a jî parastina vî gelî vê civakê ev erkê berpirsiyarê ji ber ku me îlhama xwe berhema xwe me ji kedê Rêbertî girt. Rêbertî vê erka da me ev gureva da ser milê me ku gerek wîn xwe hêzekî ku bikan vî gelî biparêzin. Vê civakê bi rêxistin bikin em jî xwe ava bikin û hêza xwe mezin bikin. Yanî ta tabî ev jî heye bandorê xwe gelekî ser me jî kir. Kedê Rêbertî, hewldanê Rêbertî em 20 sala wek dibêje em bêjî nîvê emrek li vir derbas kir. Û hele gelê Rojava jî bi vê hêdî serbilind e. Kêfxweş bû, moral girtin, caş girtin û terzê mesela daha bêtir hêza xwe mezin kirin. شباط يعني المؤامرة هاي انبنت على القائد مو بس مشان القائد انبنت انبنت لجميع الشعوب لأنه القائد دائما هو الشيء يعني بيخلي الشعوب تفتح عيونها من جديد على الحياة وتفتح عيونها على الذهنيات العنصرية اللي عم تنبنى فيهم ولا الهيمنة اللي عم تمشيها عليهم السلطات. أما القائد عكس الأشياء هاي يعني بده يبني يعني مجتمع بحر بحريته يعني يعيش حياته بحريته. من هذا الشيء يعني الدول ولا الدولة التركية وخاصة والدول الثانية يعني جمعوا فكرهم مع بعضهم لحتى على أساس إنه يوقفوا ضد القائد. لهذا الشيء إنه بنوا يعني كيف بيوم 15 شباط يعني سجنوا القائد. أما القائد صح إنه هو مسجون، أما بالنسبة لي فكر القائد دائما هو منه مسجون، لأنه دائما الشعوب فتحت عيونها من جديد على فكر القائد وفلسفته، ولهذا الشيء دائما عم يوقفوا ضد يعني ضد الهيمنة العنصرية المبنية بذهنيات الدول ولا على الدين الإسلام ولا الديانة الثانية. أما القائد دائما هو بالنسبة لي كمان يعني انه عكس الاشياء هاي، لانه القائد بده حياه انه الشعوب تعيش حياتها مساواه بين المساواه المراه ولا الرجل، يعني ما يكون في تفرقه. لهذا الشيء دائما الدول عم بتشوف هذا انه خطر عليهم. شباطê qopla ku ser serokatî hat çêkirin ew qoplaya qoplek navnetewî bû. Ne tenê dewleta Tirk bû. Destê hemû dewleta tê de hebû ku ev qoplo ser serokê me çêkirin û 15 Şibatê serokatî. Teslîmî dewleta Tirk kirin. Dewleta Tirk ne ew mêrê ku karîbû serokatî bigirta. Bi rastî dinya giş lê bû yek, bi rastî dewletê navnetewî jî xiyanet kirin. Dema yek ku diri dexîlê yekî bê çiqeysî karibe wî biparêze. Ji ber ew însan çû cem wan û wek bê dexîlê wan bû, wek bê mêvanê wan bû. Tu çawa karibe bi vî vî çikî dikaribe serokatî teslîmî dewleta Tirkî bike. Bi rastî gişa xwe da hev û ev qopla ser serokatî çêkirin xiyanet bû. Em wa dewleta hema şermezar dikin ji ber ew jî şirîkê dewleta Tirkî ne. Ji bo wê jî dema ku em behsê dikin, dema ku em behsa tecrîdê dikin, dema ku em behsa Tecrîda girankî ya ku li ser hatî pêk anîn, di serî de dixwestin ku gelê Kurd qir bikin, dixwestin ku gelên azadîxwaz, gelên aşîtîxwaz qir bikin, bi vî awayî xwestin ku komployê li dijî Rêber Abdullah Ocalan bidin meşandin. Aslında yanî ev kesên em bêjin hegemon, kesên desthilatdar xwestin ku bi tecrîda girankirî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan Tenê hebûna xwe biparêzin. Xwestin ku xwe li ser desthilatdariyê mayînde bikin, bihêlin, bi vî awayî komplo pêk anîn berî her tiştî û armancekê din ya sereke ew jî bû ku gelên heyî ku fikrê ku li ser dimeşin ku Rêber Abdullah Ocalan da meşandin û her kesekî pê bawer kir, her kesek pê meşiya li ser wê esasê ku tine bibê ema ew komplo, planên ku pêk hatin hatin meşandin hemû vala derketin ji ber ku îro roj em dibînin. Fikir û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan tenê di çarçoveyekê de maye, ne tenê di nava tecrîdekê de maye. Berova jî îro li seranserê cîhanê em bêjin hatiye belavkirin. Tişta herî zêde ku em behsê bikin ew e ku îro kes nikare li ber vî fikrî bide girtin, kes nikare vî fikrî bide qeydkirin di nava çarçoveyekê de. Îro ji tevahiya cîhanê her kes banga azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan dike. Ne tenê ku wekî em bêjin bi gotinekê tê gotin, fikir belav bûye, kes nikare êdî bigire rê li ber wê nake. Ji bo wê jî tenê azadiya fîzîkî ya Rêber Ocalan daxwaza sereke ya jinên Kurd e, sereke ya gelê Kurd e, sereke ya gelên cîhanê giştî ye. Tişta herî pêwîst li vê derê îro ku em xwedî li vî fikrê derkevin ya ku em azadiya fîzîkî bi rastî jî pêk bînin. Wekî ku min got ne tenê wekî gotin ku em hîs dikin yan em behsê dikin. Pêwîst e ku di rastiyê de jî em bi di hundirê xwe de vê yekê pêk bînin. Wek jin li her cihî li her qadê, wekî ciwan li her cihî li her qadê pêwîst e ku em vî fikrî rastî jî di nava civakê de belav bikin, em xwedî lê derkevin, em bikaribin li seranserê cîhanê vî fikrî belav bikin ku hîn zêdetir armancên ku kesên komploger, dewletên komploger ku dixwestin bigihîne de vala derkeve, ji xwe vala derketiye jî. Ji bo ku hîn zêdetir em bikaribin azadiya fîzîkî ya Rêberê xwe pêk bînin, pêwîst e berî her tiştî ku ev yek pêk were. Ji ber ev fikir û felsefeya Rêbertî wekî tehdîd dewletan ji xwe re dît. Em bêjin dewletên hegemonîk, dewletên kapîtalîst ev yek wekî tehdîdekî ji xwe re dîtin. Ji ber li dijî sîstema wan ê desthilatdariyê bû. Ji ber vê yekê jî di sala 1999 de komploya navneteweyî pêş xistin, Rêbertî girtin. Xistin Îmraliyê de bi sala ye wisa Rêbertî wê derê de girtine. Ji ber fikir û felsefeya Rêbertî li dijî sîstema wan bû. Li dijî em bêjin dîktatoriya vana bû. Ji ber devlet ser çi tê avakirinê li ser keda gel ava dikin yanî keda gel dixwin. Xwe li ser wê didine jiyankirin, xwe li ser vê didine avakirin. Li gor berjewendiyê xwe nêzî gel bûyin. Gel ji xwe re kirina kole bi kar anîn. Ji ber vê yekê jî ji ber fikr û felsefeya Rêbertî li dijî vê bû. Ji ber vê yekê Rêbertî wekî tehdîd xwe re dîtin, komplo pêş xistin. Yanî Rêbertiya me jî ji bo wê wisa çuzimlemeyê xwe hene. Pazdehê Sibatê wekî roja qirkirina Kurdan serokatî pênase dike. Dibêje di şexsê min de xwestin gelê Kurd qir bikin. Ev yanî bi fikr û felsefeya Rêbertî gelê ku em bêjin gelên bindest çi taybet jî gelê Kurd ku bi fikr û felsefeyê hişyar bû carek dî xwest îrada xwe vegerîne, baweriya xwe vegerîne. Xwestin bi girtina Rêbertiyê re, bi wê komployê re. Wê tiştî carekê dî tune bikin, qir bikin. Rêbertî ji ber vê yekê pazdehê Sibatê wekî qirkirina gelê Kurd pênase dike. Îro ro em wexda em azadiya serokê xwe dixwazin lê ino wê azadiya me bi. Heya azadiya serok neyê azadiya me nayê û em jin heya ji me bê em ê dawa azadiya serokê xwe bikin. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Rêber Apo hebûna me ye, fikrê me ye, azadiya me ye. Komplo têk çûye. Em gihiştine armancên xwe û di armancên xwe de em dewam dikin û serokatî ji bona me hebûna me ye û di wê hebûna xwe de jî em ê dewam bikin. Ev sal bibe sala ku em fîzîkî Rêbertiyê azad bikin, rizgar bikin, em vê salê bi hev re jiyan bikin. Die Freiheit, Rêber Apo, ist die Freiheit für alle. Serokatî ew tiştê herî biha li cem wî û dame. Gerek em jî wek jin, wek miletê Kurd taybet em lê xwedî derkevin û em bêjin em ti car û ti car dev ji doza te bernadin û em ê ser wê fikirê bin, gelo dayik ji kezebê şêrîntir heye? Na, tiştek ji kezebê şêrîntir tune yî, bes dema ji bo serokatî, ji bo fikirê Serok Apo em wê kezebê diyarî wî dikin. Em dibêjin bera tu rehet bi ew fikirê te wê bimeşe û heyan bigên serkeftinê û em ti car û ti car jî de ji vê doza xwe em bernadin. Em ê bi hêza jin dîwarê Îmralê hilweşînin. Em neşane ji bo Serok Apoyî, em em derdikevin ji bo Serok Apo, em dîtinayî dixwazin. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Heta em heta Serokê me wilo be me ser piya bin. Divê Serokê me bê nav me, divê em Serokê xwe dixwazin. Erdogan. Erdogan ji bo çi te serokê me wilo pêş me nake. Heta tu ser tiştek serokê me bêne goştê te girana hilqetînin. Bes em serokê xwe dixwazin. Serokê me heya serokê me jiyan nebe neyê nav me em ê ser piya bin. Em ê ser piya bin. Em ê ser piya bin. Heya piçek xwîna me hebe em ê ser piya bin. Û bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bijî gerîlaya serê çiya! Bijî.